êrîjên Tirkiyeyê ji şeva çarşemê bi 23 cotmehê li ser herêmên Kurdên Sûriyê berdewam e. Di encama sê rojan de amarên fermî ji alî hêzên ewlekariya hundirîn ve hatin ragihandin got di encama sê rojan de heta 25 cotmehê 685 êrîş pêk hatin not û neh êrîş bi rêka dirûnan 13 balafirên şer her wiha wekî din bi top û hawnan. Ji xwe Kûbanê û Qamişloyê û Dêrikê bêtir ev li rastî êrîşan ve hatin di encama wan êrîşan de jî 17 kes canê xwe ji destan piraniya wan sivîl bûn, jin û zarok nav wan de bûn, 45 kes jî birîndar in li gorî amarên fermî ji aliyê desteya enerjiyê ve got ziyanan madî gihiştine stasyonên kehrebê û elektrîkê gihiştine derdora 500 milyon dolarî. Ji xwe îro şemiyê jî careke din ev êrîş hatine berdewamkirin li Qamişloyê sê êrîş pêk hatin, li Dêrikê kargeheke çêkirina penêr li wir jî hat armanjgirtin û li wê derê çar jinên karker birîndar bûne. Rewşa yekê ji wan li gorî agahiyên xwecehî li wê derê yê saxlemiyê dibêje rewşa wê giran e, birîna wê giran e. Wekî din li min bijê jî dergehê Ewnîdadat got deverên rêveberiya Xweser bi deverên opîsyonê vegirê di li rastî tobarandineke bejahî ve hat li wê derê jî birîndar hene. Ji xwe li Qamişloyê ji pêşana tewên Yekbûyî platforma rêxistinên sivîl derketine wek mangirtinekê doz ji civaka navneteweyî bi taybetî netewên Yekbûyî û Amerîkayê dikin got fişarê li Tirkiyeyê bikin van êrîşan rawestînin. Wekî din bi giştî li rêxistinên civaka sivîl li ser asta çalakvanên ser sosyal medyayê carekî din doz ji Amerîkayê dikin got qedexeya firînê ser ezmanê Bakur Rojhilatê Sûriyê were ragihandin û êrîşên Tirkiyeyê werin rawestandin. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.